Zehmetî, dorpêçeke herî mezin li ser bajarê Kobanê, li şêniyên bihêz yên bajarê Kobanê ji dîlan û govenda şoreşgerî û moralê xwe namînin. Wekû hûn bi xwe dibînin jî ev şervan 24 saetan, ev gel bê tirs û bê xof li ser axa xwe bi moralekî mezin şevê xwe wiha derbas dikin. Di nav vê govenda şoreşgerî de, di nav vê dîlana germ de zarok, ciwan, kesê temenmezin hemû cihê xwe digirin. Silav ji te re. Navê min Mizgîn Mihemed e. Ez bajarê Kobanê. Em Kobanê bernadin. Kobanê a me ye. Em Kurd hatine, em Kurd bimirin. Kobanê em tew bernadin. Her bijî berxwedana YPG, bijî berxwedana YPJ, bijî berxwedana Xezede. Em Kobanê tew bernadin. Tu natirsî? Na, em Kobanê natirsin. Em Kobanê tew bernadin. Ez natirsim. Her bijî şerê jî. Ne çeteyên DAIŞ dikarîbûn bi Kobanê ne jî HTŞ'ê ya cîhadîst niha dikare bi me. Dewleta Tirk me têk bir, me DAIŞ têk bir, niha jî bi vê dîlanê em dijmin careke din têk dibin. Dema ku li Tişrîn me got em ji Kobanê hatine û em ji mirinê mezintir in, me bi dîlana xwe sîlaha xwe îsbat kir û me dijmin têk bir. Niha careke din li bajarê berxwedanê, Kela Kurdistanê, Zaten em vê dibêjin Kobanê niha Mahabad e. Kobanê niha Kurdistan e. Ji bo wê yekê jî ne êrişên dijmin ne tehdîdên vî dikare me bişkîne. Em tenê dibêjin serkeftin wê ya me be, her tim jî em ê ber xwe bidin, bi berxwedan jiyan be. Weke ku rêverberiyên me jî dibêjin, weke ku şervanên me yî di çeperên şer de jî dibêjin, em ê heya dawî parastina şoreşa xwe û destkeftiyên şoreşa jin bikin. Jin jiyan azadî, bijî berxwedana gelê Kobanê.